Mêşên hingiv hevnas dikin. Ev nivîsa me derbarê mêşên hingiv de ye. Tê zanîn ku di kewarekê de sê cûre mêşên hingiv hene. Her sê cûre ji hev cuda ne. Di kewarekê de bi tevahî navbera 10,000 û 80,000 mêşên karker hene. Ku her mêşên karker mîna hev in û tu cudatî di navbera wan de nînin. Digel vê wekheviyê ku mêşeke karker ya biyanî tê keve hundirê kewarê tê fêmkirin. Û ji kewarê tê dûrkirin carinan jî tê kuştin. Sedema ku tê naskirin jî ev e. Mêşa mezin ya şahbanû bêhnekê belav dike di kewarê de. Bi vî awayî her mêş vê bêhnê hêl dide, êdî ev bêhn yên nas û biyanî ji hev cuda dike. Peyvên neqandî. Kewar, kuwar hêlîna mêşên hingiv. Cuda, cihê, ciyawaz. Ew tiştên ku wek hev nînin. Şahbanû, qiralîçe, keybanû ew mêşa ku xwediyê kewarê ye. Biyanî, xerîb, tiştê ku ne ji heman celebî ye.